دو هێزên ئاسایشا پەیەدێ ئەندامەکی دنیên Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriya ji zindanên xwe li devera Efrînê serbest berdan û Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriya banga berdana endamên xwe yên din jî yên di zindanên peyedê de kir. Rêxistina Efrînê ya Partî Dîmokratî Kurdistan Sûriya di daxuyaniyekê de ku kopiyeke jê gihiştiya arkê ragihand ku du êvarê hêzên asayişa peyedê endamên wê yê bi navê Mihemed Alî Welî û piştî mihûnîvekî ji girtinê ji zindanên xwe berdan. Rêxistina Efrînê ya Partî Dîmokratî Kurdistan Sûriya di daxuyaniya xwe de herwiha banga berdana endamên xwe yên bi navê Şikrî Bekir, Ahmed Sîdo, Ahmed Xelîl Sîno, İdris Alî, Mahmud Korî, Şêlazgîn Berekat, Semîr Hesen kir. Mihemed Alî Welî ku xelkê gundê Qarqînê yê navçeya şerranê ya Efrînê ye beriya zêdetirî mihûnîvekî û ji ber ku li ser rêgirên peyedê li Efrînê ranewestiya bû hêzên asayişa peyedê ew girtibûn û piştî derxistina lêborîna giştî wan hêza ew jî duh serbest berdan. Serokatiya Encûmena Cîbicîkariya Kantona Efrînê ya ku peyedê û hevalbendên wê li devera Efrînê ragihandibûn di roja dehêvê mihê de fermana lêborîna giştî li ser girtiyên devera Efrînê bi helkefta yekemîn salvegera avakirina kantonê û serkeftina Kobanê derxist. Li gor wê fermana kantonê ku bi mersûma hejmara 8 hatiye naskirin her tawaneke beriya roja 29 mehayekê sala 2015 li devera Efrînê hatibû encamdan wê bêefû kirin û biryara girtiyên siyasî jî ku di zindanên wan de bên berdan. Piştî derxistina wê fermanê bi du rojan her du girtiyên siyasî yên endamên Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriya yên bi navê Siyamend Birîm û Beyazîd Mamo لەگەل هەشت گرتیان دن هاتن بردان و پشترا هەر سێ ئەندامên Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriya عگید مصطفى ئەدهم خەلیل فەرزاد بەکی ji zindanên xwe berdan. Heta niha gelek endam û alîgirên Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriya di zindanên peyedê de li Efrînê mane wek Ahmed Sîdo, Ahmed Xelîl Sîno, Mahmud Korî, Şêlazgîn Berekat, Semîr Hesen. Herwiha zêdetirî sal û nîvekê ye endamên Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriya li Efrînê Parêzer İdris Alo jî hatiye revandin û heta niha caranivîsa wî nediyare. Li gor wê fermanê ew kesên ku ji dadgehê reviyayîn dikarin di heyama mehekî de xweradestî dadgehê bikin wê ew biryar li ser wan jî bêcîbcî kirin. Sal û nîvekî berî niha li navendên liqên parastina siyasî û ewlehî û navenda dadgeha bi ser peyedê ve li Efrînê teqîn çêbûn û di encama wê de 4 welatiyên sîvîl jiyana xwe ji dest dan. Peyedê jî ew teqîn xiste stûyê Partiya Dîmokrata Kurdistan li Sûriyayê El Partî ku niha bûye Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriya û nêzîkî 40 endamên wê partiyê girtin û ji aliyê dadgeha gelê ya ku bi ser peyedê ve gelek ji wan hatin dadgehkirin.